Gulonul Kobanê hene, li Almanya hene, li Iraqê hene. Ezîz e. Bavê çûne. Kêliyek ji jiyana gundan bi sedan bajaran bi watetir û bedewtir e. Ev gotin jî ji devê dayikeke Kobanî ku li gundê Elpelûrê jiyan dike jiyana xwe ya gundan ji bajaran bedewtir û xweştir dibîne. Temaşevanên hêja em îro li gundê Elpelûrê ne, gundê ku Rêber Apo serdana wê kiriye. Îro em li gel dayikeke ji wî gundî ne ku wê ji me re behsa jiyana vî gundî bike her wiha jî xweşbûna rengê biharê li gundê Elpelûrê. Destpêkê silav ji te re Yadê. Hela we sehla xêr hatin. Halê we çi? Wela tu sax bî spas Yadê em te nas bikin. Şemsê me. Pir xweş e wela baran eyn kêm bariyan bes dîsa gul gupikê me xweş in. Her sal hîn ji va çawan bîtir e yanî ji niha bîtir e. Ê îsal barana kêm bûn gulê me jî kêm in. Û wekî din jî xweş e gundî xweş e ne gundî xwe em ne ê Ewropa û erê no. Û virî xweş e ma bînî Ewropayê em Ewropa hez nakin. Yanî bin sî darekê ji sed Ewropî xweştir e. Erê bin sî dareke rûne û peyameke xwe bixwe û sêveke xwe bixwe û henorek xwe bixwe. Yadên ha va kedê ku daran da dayî te bi destê xwe çandiye? Erê min û kolê çandin. Min jî wî di kola min jî herî çe dikir. Me dar dikir yekî wî herî dikire ber me av dida. Xweş e çol pir e xweş e. Ma çol xweş e nebînî derve. Te dî dayikê me berê pir diwestiya. Niha jî wergaye li gundan. Niha dibên ku yê niha dibên karê berê qolay bî. Karê berê me nan dikir. Me dew dikila me diçû av ji bîrê dikişand. Em diçûne quçan bêrî, dewar bû, çêlek bûn. Ey no kêf dikin em bîne me ne. Me ezab pir dî, rastî me pir dî herî. Tiştê berê hîn jî ê niha xweştir bû. Ew ezabê berê, tavê berê merî gênc bû. Mero kanibû bikir û nebînê niha yê. Ji niha xweştir bû. Wele. Keda we sax bê yadê. Tevî kedê mezin, tevî zehmetiyên mezin, tevî berê jiyana zehmet ya dayikan ku her tim bi şev û roj di nav kar û xebat de bûn, lê dîsa jî girêdana wan bi jiyana gundewarî re, girêdana wan bi axa wan re ku bi dehan salan bi welatê xerîbiyê nadin. Ez çole xweş e.